Merheba ji we re guhdarên hêja hûn bi xêr hatin podcasta Dema Baran. Îro mêvanekê min ê ezîze heye, mêvanekê min ê maqûl, mezin û gewre û komîk û henekvan û jî di nêz de wê nas dikin. Bi zêde Wişkenayê jî wê nas kiriye. Bi xêr hatî. Spas nav xêrê dayî, spas dikim. Ez hinekî behsa te bikim dixwazî. Kewê Redikan wek Yildiz Gültekin jî hûn wê nas dikin. Bi navê Kewê zêdetir hûn ê wê nas bikin were bîra we di bernameya Delîl Dîlanar de di Roj TV de derdiket û skêç û tiştên komedî çêdikir, henekên kurdewarî çêdikir. Ji wir jî were bîra we Kewê. Kewê, erê, Kewê, Kewê. Zihnekî qala te bikim, tu bi xwe şanoger î û di sala 99 bû 2000 bû baş nabîra min em neçemê dema min dest bi şanoyê kir tu yek ji wan mamosteyê min bûyî ê li wê derê. Hê nû me ber bi perwerdehiya şanoyê me li wir dest pê kir lê we şanoyê xwe lîstikê xwe derdixist û hûn derdiketin turneyan hûn heta diçûne turneya Ewropa jî digeriyan jî û we li wir jî di nav şert û mercê zehmetiyê demên Tirkiyê de we li wan dera şanoyê xwe jî dilîstin. Ji bo wî qîmeteke mezin ez didime te û ji bo min tu yeka hêja yî û bi rastî jî ji lîstikvaniya te jî ez pir hez dikim û ez ji her kesî re jî dibêjim ya di nav lîstikvanên Kurda de wek lîstikvana jin û wek jinekê ku baş û xweş dilîze li ser sehnê yanî ji te çêtir min qet kesê heta niha min nas nekiriye yanî min got ez wî jî bêjim. Û em kankiyê hev in yanî. Em weke xwişk û birayê hev in jî. Û ez min got ez wana jî bêjim û tu eva zû dayê tu li Denmarkê li Ewropayê dijî tu zû jûr hatî. Bêrdo vir de ez birim yanî bêjim. Yani zû dayê ez vê derê me ya dijî spas kaka can. Rastî jî te ez mezin kirim yanî. Na wellahî min kêm jî gotiye. Erê dema neçemê de Îstenbolê lê vê derê me zêdetir hev dinas kir. Wê çaxê tabî hûn mamoste bûn em şagirt bûn qe we qet silava jî nedida me. Zarokê pozxilîk bûn. Erê piçûk bûn jî erê yani. Piçûk bûn zarok bûn. Em xwe re digeriyan welat welat kuçe kuçe em digeriyan wî jî mîna penebera wan dera diman. Spas rastî jî Baran ez pir kêfxweş bûm te te pesnê min da. Min rastî got wele ne pesin bû yanî. Min kêm jî gotiye heta ji xwe yê ku te nas bikin nas dikin jî zanin jî tu lîstikvaneke hêja yî. Û başî lîstikvaniyeke ew ke yanî wek şanoya gel tu baş wî radixî ser sehnê dilîzî û ewa tiştekî zehmet e zor e yanî ne karekî hêsan e rehet e û ser jî dikevî tu. Em hinekî behsa ew kê te bikin. Li Ewropa di şanoyê de tu li vir şanoya kurdî kir te wekî din tu em bêjin tu di şanoyên biyaniya de yê xerîba de Te kar kir ya nekir em wî hinekî li ser wî dixwazî biaxivin. Spas Baran, yan ev 18 sal in ez vira me Danîmarka me, bajarê Kopenhagen. Dema wexta teze hatim vê derê Danîmarka, tabî meriv penaber e, ziman nizanî, heval tune nin, hevalê te, nasê te, dostê te, kesekî te tune, tu tena serê xwe nî. Nav dinyayekê de tu tik tenê yî. Çiqa însan jî meriv jî dora te hebin tu xwe tenê hîs dikî. Wisa tik û tenê. Wek strana lîstika me ya ta de tîk û tazî ez mame tenê. Tîk û tazî. Û ziman jî hinekî ew ke, ne wisa meriv ziman jî nizan be, cara ew. Ziman jî erê, ziman jî zimanekî cuda ye. Hînbîna ziman jî zehmet e meriv yanî mesela hevaleke me hebû min jê re got. Ew diçû qursa ziman, ez nediçûm çimkî ya min problem filan bêvan wisa xilo pilo bû yanî her tişt hev hev bû. Min ji ew hinekî ziman hîn bû min got kan tişta min re bêje yanî reqema min re bêje yek du du sisê çuar heta sedî min re bijmire ez hîn bûm ez carna diçim xwe re tiştekî dikirim cixarekî dikirim. Got, Na, pir zehmet e, ez bi zorê hîn bûm tu qet hîn nayî. Ez bi zorê hîn bûm yanî. Ez zorê hîn bûm yanî ez yanî yeke mîna min hîn bû lê tu qet hîn nayî yanî tu qet vî zimanî ti carê fêr nabî min re got. Ez ecêb mayî mam. Tabii wê ca wê çaxê ez ew bûm. Şewqa te şikiya yani Yani şewqa min jî şikiya ama min min îdraq nek min fehm nekir jî ku behsa çi dike yanî. Min re dibê tu dewî yani tu kêmaqil î ez aqilê min daha zêde ye. Wisa paşê hêdî hêdî hîn bûm. Kar de hîn bûm û mektebê hindikî hîn bûm lê zêdetir kar de hîn bûm. Şano wexta dema nû hatim vê derê teatra em bêjin qraliyetê ya vê derê lîstikek çêdikir, lîstikek hazir kir û projeyek wan hebû. Proje wan jî dema Sovyetê, dema Rûsya, dema Bolşevîk de sala Hebdan da sala wan salan da. Ewên ku ew xelqên ku gelên ê gunda ne yê zêde bajarê gunda ew ê Bolşevîk alîkarî dikirin an jî ji bo şoreşa ji bo şoreşa erê Sovyetê ya komûnîzmê Behsa wê dikir û ê Danîmarka jî li Ewropa çiqas şanoger henin gazî wan dikirin. Wan re e-mail dişandin gazî wan dikirin û hev dicivandin ku hemû bêjim hemû zimana vê lîst vê lîstikê bidin lîstin bidin derxin ser dîkê û çawa ez nas dikirim nizanim dîtibûn e-maila min dîtibûn navê min û wêneyê min dîtibûn min re e-mail şandin ez çûm ziman nizanim hevdîtinê wan re min çêkir zimanê wan nizanim yek cem xwe bir Ew ê me re tercûme kir. Wisa me hevdu kir, kontrat filan çêkirin. Got em ê we re teksê bişînin, em ê dest prova bikin. Paşê Wê bi Danimarkî bûna zimanê wî tê bilîstana wisa? Erê zimanê wê yanî piranî Danimarkî ema ew lîstikvanê nav de dilîzin. Her kes hemû hemû her kes zimanê xwe. Behsa wê. Tiştekê balkêş. Te jî bi kurdî bikirana. Min ê jî bi kurdî bikirana. Mesela hinek azerî, hinek erebî, hinek rûsî yanî pirê wan rûsî ji xwe. Nîvê dinê danîmarkî û yê dinê jî em bêjin pol pol polan polonî, swêdî yanî hemû zimana min ê jî kurdî bikira. Paşê Ev proje çênebû, neçû serî, çi bû nizanim. Paşê min re mailek şandin, gotin mixabin ev proje betal bûye, em nikarin çêbikin. Yan fînans nedîtin yan tiştekî nizanim, tiştek nav de hebû, tiştekî polîtîk nav de hebû, çi bû nizanim. Ew wisa têk çû, yanî hê ew nekir, neketim nav û nav derketim. Belkî nexwestibin propagandaya komûnîzê jî çêbikin hin alî nexwestibin û. Belkî, belkî min jî ew jî dibe nexwestin propaganda bolşevîka jî bikin. Dema yanî dema bolşevîka dîrokê de demeke ew e yanî demeke xurt e rastî jî. Şoreşgeriyeke. Şoreşgeriyeke mezin e. Ew bû. Paşê projeyek Awusturya derket Viyana. Hevalekî min ê Kurd tekîlî min re danî û proje projeyek daye dewleta Awusturya û ewayê Wezareta Çandê. Lîstikekê lîstikeke behsa ne Kurda lê mirovên Tirkiyê hatine Ewropa û jiyana wan a behsa jiyana wan dike. Yanî çîrokek trajîkomîk. Ne Kurd in, Tirk in. Lê hatine Ewropa, Ewropa dijîn û sosyalê perê xwe distînin, perekî mezin, maaşekî mezin distînin. Her roj derva ne xwe re ew ê barbekü wek Amerîkî dibên barbekü çêdikin û dixwin û vedixwin digerin tetîla xwe dikin. Projeyek wisa çêbû gazî min kir ez çûm du meha mam. Meh nîvekî de ez wisa lez Almanî fêr bûm. Çûm qursê mehekî çûm qursê. Qursa wisa Lez almanî fêr bûm, lîstik almanî bû. Me almanî lîst. Baş bû, yani lîstikek baş bû. Ew xwest. Ji bo demekî bû yanî carekî hûn lîstin yan? Erê ji bo demekê bû. Daha nizanim wekî din çawa çawa çêbû nizanim. Ew hevalê min jî hinekî ew bû. Yanî dixwest her tişt Aliyê wî be. Dixwest dixwest her tişt yanî bira navê wî bê çêkirin, navê wî bê gotin, navê wî bê zikirkirin, navê wî her derê bê nîşandan, nivîsandin filan bê ba. Wî dev jê berda erê populîst bû. Mixabin ez ne populîst bûm, mîratê mîratê tiştê wisa de ez populîst nînim. Lema ez zêdetir wenda dikim, xwe paş de digirim. Min ji dev jê berda ez hatim. Got em bên Danîmarka bilîzim, min got ez nalîzim. Ew jî wisa qediya. Dû re ji xwe 2005 de ewa Roj TV de dest pê kir. Bernama Roj TV dest pê kir. Ew jî tesadûfî bû yanî wisa min serî lê neda. Bernameyek festîval hebû, festîvala Zîlanê. Kölnê û ez derketim bernamê min dirêj kir ne? Na na wextê me heye. Dirêj bû? Wextê me heye? Na na du sê deqê me heye û piştî wê em ê yeka din jî çêkin. Bernameyekê din jî çêkin. Wisa wê festîvalê de wisa ez nas kirim yanî ez keşf kirim tu zanî. A gotin temam mebe. Paşê me dest pê kir ew bernama Du sal, salek, sal nîvek, du sal dest pê kir. Yani tu sa dibêjî li wê derê min keşf kir ji xwe berê jî te di vî karî de pispor bûyî û tu çûbûyî Ewropa tu turneya ewil hûn kengî sala çend de da 97 bû? 97. Heft, 97 de hûn çûne ji xwe li wê derê gelek kes lîstikê we temaşe kirine û we nas kirine. Ji wê derê ji wan sala hê te nas dikin yanê zanin tu lîstikvanekî çawa yî. Loma van teklîfa ji te re têne yanê xwe wisa piçûk neke nebije wê derê min kefş kirin. Beriya wî de jî te Şermola da lîstî hinekî behsa wan lîstika jî bike. Şermoda, Ta da. Erê lîstika Şermola û Komara Dînan. Roj lîstika Rojbaş û hemû lîstikên Teatra Jiyana Nû de cî girtiye û ya her lîstika me ya herî dawî beriya ku ez derkevim Ewropa lîstika Gurzek Nelêdan ew bû ew pir balkêş bû Gurzek Nelêdan lîstikek nav gel em her yek lîstikvan em bajar bajar gund bi gund Em geriyan me çû ew yanî hem em bêjin çavkanî me me dikir me çavkaniya xelqê dikir yanî çawa hereket dikin çi dikin malê xwe de çi dixwin çi vedixwin çawa radizên çawa zarokê xwe tînin çawa hemle dibînin çawa radikevin. Çawa arê xwe dibine aşê, sehneya aşê jî hebû. Erê, arê xwe dibin aşê, ser zeviyê hev dixin, ser ava zeviyê hev dixin, ser kaniyê, ser sînorê. Evana ki pê me çavkaniyê me bûn yanî wisa. Fesadiyê ser kaniyan. Fesadiyê, fesadiyê ser kaniyan, dil dilşewatê, dilketiyê ser kaniya, wisa evîndariyê ser kaniya, ser çem. Çîtik revandin filan bêvan. Oo çîtik revandin erê. Ew lîstik bi rastî jî lîstikeke hêja bû tê bîra min jî ez jî paşê salên paşê de ez jî di wê lîstikê de lîstim. Ne, te lîst? Lîstikek xweş bû. Lîstikekî hew dibû yanî çawa ez karim bêjim.